gelek stran hatiye nivîsîn. Ser vê bajarê gelek çîrok hatiye gotin. Lê em ê gav bi gav vê bajarê bigerin û bînin ser ekranê ve bajarê Batmanê. Em vê hefteyê li Batmanê ne. Wekî her hefte îjar jî em ê vî dîrokê dest pêkin, em ê li Heskîfê dest bi gera xwe ya Batmanê bikin. Navê bajarê Kevnar Êlihê. Di sala 1957 de navê bajar bûye Batman. Li Herêmê avhewaya reşayê serdest e. Havînan germ û zuha, zivistanan jî sar û berf, payîz jî bi baranî derbas dibe. Li bajar ciyê herî tê zanîn navçeya dîrokî Heskîf e. Temaşevanên hêja li Heskîfê gelek bermahiyên dîrokên lê mixabin gelek ji wan cî wan hatiye guherandin ji ber ku li ser vê çema Dicleyê ku di navbera Heskîfê diçe û kirî du beşa Heskîfê bendav tê çêkirin. Bendavekê gelekê mezin e wekî bendava li Sûyê tê bi nav kirin. Ev bendav dema ku bê çêkirin tiştekê dîrokî li vê dera namîne. Li ser vê çema Dicleyê du pir heye. Yek ev pirakev ne ku sê bermahîna ji bermaye. Sê nigî maye. Li wextan ku hatiye çêkirin pirêke mezin bûye di wî wextê de. Li vê alî cî digire ew pir sê nigî wê em dibînin niha. Wexta çêkirina wî nayê zanîn lê tê digotin ku gelekê kevnar bûye. Ji ber ku bajarekê gelekê kevnar li Heskîfê heye û wî wextê de jî ev pir wekî pêdiviyekê hatiye çêkirin. Piştî ku ev pir bi îstîraya Moğolan hilweşiyaye xira bûye. Gelê vê dera pireke nû ava kirine. Ev pira li aliyê min ê rast jî digire pira nû ya Heskîfê ye. Di sala 1965 de ev pir hatiye ava kirin. Daha jî bibor. Lek birov ditirsa ji ber ku gelekê kûr vê dera. Dema ku ev pir hatiye çêkirin bo pêdiviya gelê Heskîfê hatiye çêkirin ji ber ku her du aliyan bi hevdûva girê dide û wekî riya Mêrdînê jî tê bikaranîn. Riya kevniya Mêrdînê gel vê de dişim Mêrdînê. Wendema hatin nizam gele ev pir bimîne nemîne ne diyare ji ber ku gelek kes dibêje heta tu mehan wê bajar koçî ciyê nû bikin. Lê aqubeta wê pirê çi bibe rastî jî em jî nizan. Heskîf ji navçeyên Batmanê ye. Mîrasek dîrokî dewlemend û taybet ya Heskîfê heye. Her wekî Heskîf bi bermahiyên xwe yên dîrokî tê nasîn. Piranî turîst û ajansên gerîn dawiya heftê ziyaretê vê derê dike. Em li Batmanê li navçeya Heskîfê ne. Li Heskîfê çarşiyekê bi nav û dengê ye. Navê çarşiyê em gav bi gav digerin ji ber ku çarşiya wî gelekê tê zanîn ji ber ku hem gelekê dîrokî Heskîf û ji ber vê çarşiyê jî gelek serdêr tên vê dira û tiştên bi vê rengî tên kesên şikûr bixwazin jî van tişta digirin. Çarşik ji vê dest pê dike heta da wî mirov dikare biçe û hemû jî tişên gidiyariye. Ji ber ku ciyekê dîrokî û ciyekê ji bo turîstan cihê serdanê ye. Gelek turîstên vê dira hem ji nav bajar hem ji dervê welat gelek turîstên vê dira. Tên vê çarşî serdana vê derê dikin û gel xwazin diyareyekê ji hezkeriyê xwe bigirin tên van tiştên xweş li vê dira heye û ji hezkeriyê xwe ra digirin. Lê piştî du meha şundan êdî vê çarşiyê wê tunebe çima ji ber ku Heskîf dibin bendava li Sûyê de dimîne û vê çarşiya ku li vê dira gelek dîrokî li keleka dîrokê cih digire jî li vê dira vê bar kirin û biçe ciyekê nû ku ji bo wan hatiye ava kirin wê biçe wê dira. Me bi esnafê vê dira xeber dam me got gelo çarşî bar bûye çi bibe
esnaf dibêjin dema ku şarşî bar bû karê me jî namîn. مجرد بس حسكي فكر ونهاي كم إذا طيح حسكي فيه بنسرق يعني واجب بكو حسكي ذا كبير وكين نهاي متشارشيا حسكي فيه هناك فيتين تشتغل برسن قرش خاص وكسين كوب خاص بني فيدرا تبي خاطر بدنا مي بنسرق يعني مثلا تمر شواني هيجا أفشان ترى كل فيدرا مفيتا برسي مجو قالوا أفشان تبي خاص خدي فيدرا قص سيوب بينش تالي يعني برنزة ذي بيعمل مثلا ev çantalı ve derajı nezik çıltele her uha ekeli pişta heye kuaz benim ser ekranı ve ev çantacı çulu pençte dike. Gelek şalin rengin jihene li vedra tefrutun li çarşıya haskife li keleka vedikaniye evji. Mesela van şalin ku rengo ne hej fiyete vanji pırnezedeye. گرون خوازن شو حسکری خویه دیارین بیرنگی بگرن و اندکارن بین ودرا و دیارین بیرنگی جی بکرن. حسكيف دروكا ما قلتو بقلك زدي وقلك هذا ولا مند باجري حسكيفي لي دولة مندياوي تنج قلي وينايج دروكا وجتينها معظم كلا كامنا بجمرة بعصا دروكا حسكيفي بكيش بكل فيدرا تجي وبصالان يجي بتروسان على قدر دبل وجمرة جي طيبت بعصا دروكا حسكيفي بكي باجري حسكيفي دولة مندياوي شيء منك باخم معظم كان خازن مصاب مشن هلا كان بيجي بينسر اكراني تماشفان خو وهم جم بعصا دروكي بكن دبل دبه مچاب بازم ev dereke evnak dereka Süryaniye sala 1260 da hatiya vakirin piştiko Süryani jve dere için Ali Ağa te vedere piştiko Ali Ağa te vedere Ali Ağa rahmet ke zarukevi evnak el vadrane jberwe ke vega gele mekote eskife digare vedere aglapten digarın çünkü pe siyaretine hatta nijore yani diroka vedere tabi kumarv asayi pe bigara pe bipirse diroka vre pirkevne beri Hazreti İsa ji livra ibadethane hebun em dibêjine wane ke şemsi yani eveko bitave ibadeti xwe dikin rojê diçaxa wekî êzdiyan erê ev cêkî ibadetê bû nefsa erê ev der agleb rahib û rahîbel vira yetiştirilmişti bûn yani rahib û rahîbel vira ibadetê xwe dikirin çünkü hemen bîna xwe bidê de şikeft li wê heye ev şikeftê me dora 3000 sal hatine avakirin şikeftî ji bunî ku mezela hatine çêkirin yani ev şikeftê ku em li eskîfê û dora eskîfê dibînin ê ku têne eko em dizanin dora 40,000 basa 40,000 hep şikeft dikin ve bibêjin nêzîkî 40,000 şikeft li Heskîfê li bajarê Heskîfê heye jiwan yek ji erê dora Heskîfê jiwan yek ji vê derayê lê ev dêreke ne wisa şikeft lê dêre di wexta xwe wekî dêr hatiye bikaranîn erê çünkü dema ku em dikevne zikê şikefta xaca bigire ji heywan figûriya bigire her tiştê de heye yani herkes ku bölümê wanekê farklî ne Kam derkevin Jorjîn şantî tamam kerem kin ev çend sal ben natê çêkir û niha ev sala 1954 ev nakê heye dibêjin wê çêbe ev 64 sal wê çêbe ev 2 sal 4 sal ama bêje êdî qediya ji sedî 95 qediya ye yani ez bawerim di nav vê salê de di meha Haziranê de dibêjin wê av bê girtin piştî di meha şûn de wê av bê girtin piştî ku av hate girtin avêka ciyê ku wan pêl dikin ew ê tev bin avê de bibînin
Gerek spasman ta vasaq. یه وجی سر چاوانه تماشاوان جام مازمج بحث کر کو خوشی وید را دجی دبی دروکه کو بی رنگی دروا کام رواهی اند بیژن او گله کس بیژن رواهی جو درج حسکی و بلاوی جهانی بویه نها اوی دبن بندا ودا مینه جی کو نه هملینه arda kunağın peldikin nezik dümme şunda dibin avediye kesne kare levedra edi levedra be o ve manzarayı tamaşa bike van şikeftin gul paşmı dibinen ve qesra gul paşmın ve وکی پرکه یه کنها پیوتن خویاد که افرا کل پاش من وانتشه کل پاش من دبینن هموک دیروکیه و گدبن بنداوی دم بینه جبر کو باجار هرم کردایه جبر کو کرد لوی دراد جی پویتخه که جدن لوی دراد مشه جبر وی که به خودیتیه نها حسکیف و دی پشت دمه هان دبن بنداوی دم بینه و دخوازن و ببینن دو ایدی و دراج بر کجی گلک بر ماهیان هات گوهراند نشونا حسکی فکرن و دیروکی حسکی فکنو جالی حکومت و هاتا واکرن و گلک بر ماهی جی لور هاتا بجی کرن پشتی دمک کن و دیروکا حسکی فجی تنه ببه دما هون بر به حسکی فاکم رید دیگرن هونی دیمنین رنگین امپزه دچیرن و چما دیجلی کو با کردان وکی آوا پیروز هرم چوا شیندی که هونی ببینن بهاتنا بهاره ره هر جیه کو چاوه مل دگره شیندیکه دیمنه که به هم پا در کسیه هونی لآخا قدیم
Basmanê li seriya kercewsîne em li keleka me xwezayeke bêhempa û li hemer me jî deweke xweş ye. Ji dibêjin dewa xwezayeke sekurê vê dira çê dike bi vî şeklê binav dike vê dewê. Li seriya kercewsê cî digire ev der dema ku hûn rê digirin li keleka rê jî cêm vî şeklî hatiye veqetandin û li wê dira dew tê çêkirin. Tabietmendiya vê dewê heye ji ber ku geleke bi teamel. Çima bi teamel? Xwedî vê dira dibêje ji ber ku pezên li vê xwezayê tê diçêrin bi dew bi mastê wan tê çêkirin ev dew ji ber vê yekê jî geleke bi tam geleke xweş e. Wekî kêleka serrê me got hatiye çêkirin cihêke li wê dira gelek serdêr dema ku rê digirin rûdinin li vê dira dewa xwe dixwin û temaşê vê xwezayê dikin. Her wiha nanê serî jî li vê dira taybet tê çêkirin û dema ku rû dinin tînin ber we û dixwazin ku tam. Paş min şikefte heskîfê win dibînin lê keleka çema Dicleyê û li hember wê heskîf heye. Cihekê hêjayê şikeftin heskîfê ji ber ku gelema ku jiyayê li vê heremê şikeftin bi vê rengî ava kirine û li vê dira jiyanê. Çi wextî nêzîkî beriya 10,000 salan hinek dibêjin beriya 12,000 salan. Ev çi tê watê? Ev tê watê ku göbeklî tepe me anî ser ekranê we göbeklî tepe van şikeftan li paş xwe dêle û dibêje beriya wê gel li vê dira hebûn û jiyanê lê çi xas rast e? Çi xas rastiya vê tiştê heye em nizanin hin lê kulîner bi vê rengê şîrove dikin. Beriya 10,000 salan me got lê hin kes dibêje ku heta beriya 5 salan jî gel divan şikeftan de jiyanê. Gelek împaratorî gelek şaristanî ji vê derbas bûne û hemû jî gelên wê serdemê divan şikeftan de jiyanê û ciyê xwe hîştine. Dema beriya 5 salan gelê Kurd divan şikeftan de jiyanê li heskefê û serokkomarê wê demê Cevdet Sunay dema ku ji vê herêmê derbas dibe bi erebaya xwe gel dibîne di şikeftan de û emir didi alîkarê xwe û dibêje çima di vê serdemê de gel divan şikeftan de dijî xwe aciz dike. Û dibêje van gelan ji vê derbixînin bînin rexên çemê Dicleyê ji wan cî ava bikin ber derbasê wê dira bibin. Piştî vê gotinê dirama gel de belav dibe û ji bo wan cî tê veqetandin. Gel dema ku şikeftan derdikeve û derbasê gund dibe li wê dira şerek derdikeve. Divê jî gel. Di nava wê şerê de nêzîkî 27 kes falan jiyana xwe ji destên temaşevanê hêja. Lê hin kes jî van şikeftan naterikîne û demekê dirêj jî hê jî divan şikeftan de jiyanê. Lê niha kes divan şikeftan dana jî di wê serdemê de ji bo gelek kesan bûne banek bûye cihek. Temaşevanê hêja niha jê em heskîfê ne li keleka çema Dicleyê şikeftin heskîfê hene em diwan şikeftan da digerin niha. Sê çar ode bevdûva girêdayê di nava şiketê de em li cihêke ne biya min em derin bitibaqê çima ji ber ku cihê ku di wê serdemê de gel cihê xwe bikê yek bi yek hatiye veqetandin li vê dira ji ber wê yekî ez bawerim yani mirov salê di nere ku ev mutbaqê bişek karî şîrove bike. Di wê serdemê de hatiye vekirin. Çi wext serdeme di dîrokê de dibêjin nêzîkî beriya 10,000 salan van şikeftan hebûye û di wê serdemê de gel li vê dira jiyayê û li vê der cotkariyê kirî. Tiştekê bi vî rengî heye. Ev der mutbaqê di wê serdemê de hatiye bikaranîn û gelê wê serdemê divan şikeftan de jiyanê. Dema ku ji vê aliyê derdikevin li vê aliyekê civekê fireh pêşwazî dike û li vê milê rast jî milê çepê jî wekî odeyeke cî heye. Sê çar ode ûsa bihevdûva girêdane ango çiyakî kolandine û duan kolandine ji xwe cî razanê çêkirine gelên wê serdemê di wê wextê de. Dema ji vê derbas dibin li vê aliyê jî odeyeke din heye. Qama nêzîkî metroyê
metro 5 santim 8 santim ay jber ku tamamen 58 ev dikarim neziki 2 metre wan na hazı metro eke 5 santim wan heye kama ve şikefte gele ve serde meç xuyadi ke ku pır kama ne direj buye jber ku van şikeftanda razan u rabun ve serdemet bir vakti de gelek zahmettir dibe dama ucu ve şikayet dert kevin deriye keye usa deri ki atiye çek kirin divede muj deri dermas ben o saloneke usa mezun ve peşvazi ke rastı ve ki maleke yani maleke de çen oda hebe salon hebe bir rengi hatiye çekirin pişte ku muj ve derketin holeke usa heye olve hawleje un manzara ke bir rengi de binin temaşavan heja lehember ve çemi dicle heye o behneke hoş خۆزایەکە بڤ ڕەنگی و پێشوازی دکە دناوان شکفتان دێ براستیژی دوێ سەردەمێدە نێزیکێ بەیە 10,000 ساڵان گەل لەوێ دەرە ژیانێ دەوان شکفتان دێ ژیانە خود دۆماندنێ و هەنێک دیرۆکوانی هەنێک لە کۆلینەر دەبێژن و حتا بەریا 5 ساڵان jî gel cardin divan şikeftan debûn divan şikeftan de jiyanê demek ne kurte yani beriya 5 salan basa dirokek bir rengi dikin o gel divan şikeftan da hatta o çağıcı jiyane jber ku behera way hatiye bikarani baş şikeftan o jibo gele kulve deradijin kurden kulve deradijin bu banek bu ye ciheke de serdemedi Emni basmane li kolana Amedine cadeye ke mezine geleke derece cerdi bejin kolana Amedi jiber kurya Amediye batmani ji bir şekilde binafkren jere gotune kolana Amedi kolana ke bina bu dengen du kolan batmani heye yek juan cerdi bejin kolana Gulistan yek ji kolana Amedi du hab kolan cih digre na hem ser kolana Amedi cih digren uya kolana herin avendi ya batmani und bilin gereke karabalığı و gelek ve her sebe derre ute her uha jiber ku batman pişti 1905 bajareke virenge ku atiya avakirin neziki 500,000 kesli ve bajare dirji taybetmendiye uj eve ku bajareke pir kevnar ne yani hays kefem ne hasibinin ne bajareke ku diruka ve gece 1000 salan jiber ku bajareke ku pişti petrol ve bajare hatiye ditin hatiye avakirin jiber ve ki ku hejmarayı pernezede o her zedeci juan ve bajara dirjin pişti petrol ve bajara hatiyetin şunde gelek karmen gelek zerdoren ve bajara kes bere khudane batmane koşi ve derakrene megun neziki 5000 kes ve bajara dirjin pişti petrol hatiyetin şunde hejmar geleke zedetir bu emli kolana amede digerin lemi kolana Gulistanji bir ser ekranı Emişo heskî fadîrokî berê xwe didin navenda Batmanê. Piraniya serjimarê ji Mislimanan pêk tê. Li gundên derdora Xubînê ezbiyê Kurd gel heyeke mezin dimînin. Xristiyanan pir kêm li herêmê peyda dibin. Piraniya xelkê ji Kurdan pêk tê. Van salên dawî bi sayê rafînerên petrolê Türk jî li herêmê bi cih bûne. Ereb û Sûriyan jî civakê din ên herêmê ne. Batmanê temaşevanê jam hatin ceke xoş em xwarineke bixwin lê jêr dibêjin xwarina çi bû? Xwarina müşekkil. Xwarina müşekkil naveke wê cuda ye li Batmanê taybetî xwarineke bi vî rengê tê xwarin kesên kujdar ve tên taybet tê mê xwarinê dixwin wisa kek çenkez mena ji me re behsa vê xwarinê bike çima Batmanê ji vê xwarinê re dibêjin müşekkil û çima kesên kujdar ve bajar tên tê vê xwarinê dixwin nan behsa vê bikin taybetmendiya vê xwarinê çi ye kek çenkez? Navê vê xwarinê müşekkil em jê re bêjin bi Tirkî aşçı yemeği ye. Evena ki em goştê berxê û goştê golkê tevliye dikin û tirşika melberê ye zebzelî yemekê melberê ne wana bacanê re şû bîber û kartolin û birinci bera navê wê müşekkil e
مشكل تبليه هب مجرد بيجن خلقي مي كردي بزماني ام داخبن ام gelek bajaran geryan gelek bajaran xwarnên cur bejur mesela Mêrdînê xwarna kutulik çê dikirin lê li Batmanê ji ber ku bajarekên dîrokay pir negejik kevnarî ji ber çend xwarin li vê der heye خوارني ما زعبن بدري خوارني مي اصلي يعني اي مي شنو؟ او شو بليفيا؟ قوزي مجرد بيجن قوشتي برخي مجرد تاندر دبيجن مجرد گردان دبيجن مجرد گوچ دبيجن ام فرنه ده çetkin او خوارن طبيعتي ياميه yani xwarinê ku goştu dem güçlü vê derkevin تمامي قوشت يعني قوشتي قوشت عملت كن kurd güç wîsanê ام قوشت حست كن ام قوشت روجا ناخذ دراني ما دخري ne öyle gelek spas maliyama Beytê maşevanê ji wek gelek bajarên din taybetê Kurdistanê bê goşt xwarin nabe ne wisa ger bê goşt be çi xwarin او خوار او دراني ما دخري gelek baş ger xwarina we bê goşt be diranê me bixure taybetî li Kurdistanê li gelek bajaran goştê çêkirin û li gelek bajaran xwarinên bê goşt taybetî Kurd naxwin lê li Batmanê taybetî xwarinê hatê çêkirin gelek di wan de goşt heye na jî xwarinekê bi rengî hat ber me em ji bo we tam bikin û bin ser ekranê me Berê temaşevanê hêja gera me ya li bajarê Batmanê berdewam dike. Bajar hem bi dîroka xwe hem jî bi derdora xwe gelekê dewlemend e bajarê Batmanê niha jî em li dêrekê ne dêra qîra dibêjin ji vê dêrê re. Di wexta xwe da hatiye avakirin hê jî li ser piyayê piçekir weşiya bi jî hê jî bûna xwe diparêze. Mamoste Emîn wêneke behsa vî dêrê bike ji ber ku dêrekê gelekê kevne li vê dêra ne mamoste? دیر زیده کهونه ام به کردی ام دبیجن دیرا قیرا لی وکی دی دما سوریا ده مور کریاکوس حتی دما سوریانیا گم نهاجی جیانا بهوریا ایسویا هه وی هوای اب ناف مور کریاکوس یعنی عزیز مور کریاکوس ناف لیکریه ایگو Çi wextî hatiye avakirin dir? ev der kingi hatiye avakirin nebeliye yani çava nebeliye rivayet ki dibêjin dema paganîzmê de jî ev der îbadetxane ye û di dema hê bahweriya yekemîn dibêjin êgo bahweriya xwe bi rojê anîne dema zerduşiya heta dema Persiya ji Persiya heta Roma, Bizans, Osmanlıya jî ev der dêr bû. Dema heta Yavuz Sultan Selim jî di vir de fermanekî yaz kiriye gotiye vê derê restore bikin, ava bikin dîsa. Bi wî hewayê jî zêde kevne, dîrokiye, çîrokiye. Weka got bêjin hemen biniya gundê dêrê de jî gundê xerabetê Xaço jî Bilêder dûrda ye. Deşta Bilêder û deşta Batmanê raserî waye. Yani te dî vekin dinêrin li Mêrdînê jî, li Midyadê jî, li gelek ciya, li Hezexê jî dêr palê çiya dine. Ev çiya jî çiya berê xwe din rojê oxta roj hiltê jî oxta ava jî dibî sê dema baweriya xwe bi rojê duayê xwe bi rojê dikin. Bî vî hewayê Mor Kiryakos Manastîrî
زیده کل زیده وشیایی. دیروکه 366 و دوی هم بو لی قباوی پر گرینگ دورده قبه وک صورت استرکا آوابویه اوجی جمرت وی تنی وید فکرینگو بریج حورایه نه بری جوها هم بیشن دما جوها دما موسویه اف درجی وک حورا که وک سیناگوکه که جی آوابویه یعنی ایگو باوریا به خدانه یکیتیه جزردوشیه بگره حتی آنی ایسویا اف در لور عبادت بویه لور جیان بویه جی باوریا gerek باوریه ای کفن Yani vekil kutu gotan dikar me vejin ku pasman ne usaye Batman zabdi basman geleke dirokiye me spas kir biro ne usa bernama xme ispat Ahmed Cezira Bota kevne kevno gelek spas em bedimeni xoş temaşavanı xatir bixwazin edi ne spas maliyava خیراتم خوشی spas لا عدولاي مالا بابا خبروش كموابدي كان ندولا دمشق وشمال دضايا بينو بالي دي صانت عدولا دم بالفاني صانت يا قباد رسولا ندبي حفونا مرام مرخص على بابي تبيعي ترى بابا موسانك بسجان وجسد مدبدا بدل حفونا مرام مرخص على موسى قبولا لا